Bi xêr hatin bo Hatchards, kevintirîn pertûkxane li London. Bi dirêjahiya 10 salên borî rêveberê pertûkxanê Francis Cleverdon her ji spêdê dest bi kar dibe û pertûkan rêk dixe û temaşa hejmara firotina pertûkan di her rojekê de dike. Lê li vê havînê tiştek hate guhartin, Francis dibêje, Herdem me gelek pertûkên Charles Dickens difirotin, lê jê nişkekê ve firotina çîroka du bajêran gelek zor bû. Me 15 kopiyên pertûkê di heftiyekê de firotin. Çîroka du bajêran ya romannivîsên navdar Charles Dickens li sala 1859 belav bû. Du bajêr Parîs û London e û çîroka malbatekê ye li dema şoreşa Fransa. Li demê asayî yek kopiya pertûkê di heftiyekê de dihate firotin. Da Francis bizane çima hejmara firotina pertûkên Dickens zêde bûye, ew ê hewl da TikTokê bi kar bîne da bersivek hebit. Ew ê bi dehan vîdeo li ser medya civakî dîtin, xelk wênê xwe digirin û ew romana du bajêran ya Charles Dickens dikirin. Came out during July. Li destpêkê ew dibêjinê peyamên TikTokê li meha heft derkeft û her ji wî demî ew pêş dikeve wekû tu bêya London û ev ye ewa tu dixwazî û karekî zor baş e. Di peyameka TikTokê de û navê pertûkxana Hatchards û pertûka Dickens tê de pitir ji 800,000 kesan temaşa kir ku piraniya wan geştyarên Amerîkî û genc bûn. Bikarhênereka TikTokê bi navê Danya Mehdawî ku ji wîlayeta Kaliforniya û xwendkar e li London dibêje, min xwest pertûkxanê tomar bikim û digel hevalên xwe li ser TikTokê parve bikim. When I did like show up there, I was like, I'm just gonna like record the TikTok so that Dema ez gehiştim min tomar kir. Ez ji ber hindê li wêrê bûm û min bawer nekir di hind kes temaşe kin. Ev tiştekê ne asayî bû. Li Amerîka 80 sed ji xwendkarên BookTokê ji 34 saliyê kêmtir in û her yek ji 10 kesan ji temenê 18 saliyê kêmtir e. Rêvebera kompaniya Sêrkana Book Christine McLean dibêje bihêzbûna firotina pertûkê bi riya application'a BookTok diyardeka bihêz e bo civaka xwendkarên pertûkan li ser TikTokê û balkêşa bo gencan. Had some grumbling. Em hindek li ser bazara TikBook nerazî ne ji ber ku rêkê li hemberî kirînê ji pertûkxana dike. Ji ber ku pertûkên nî hind bala bi giran nakêşet. Kompaniya Sêrkana dîvçûn li ser firotina pitir ji 100,000 pertûkan diket ku bi riya BookTokê têne firotin û ji aliyê kompaniya Barnes and Nobles ya firotina pertûkan ya Amerîkî hatine diyarkirin. Li Amerîka firotina pertûkan bi riya BookTokê yê du beramber bûne û her ji sala 2020 heta sala 2022 bi çar beramber yê zêde bûne ku firotin ji 13 milyon pertûkan bilind bû gehişte 47 milyon pertûkan. Li sala 2023 astê firotina pertûkan bi riya BookTokê nîşanên lawaziyê bi xwe ve dîtin. Li gor kompaniya Sêrkana li meha şeşî vê salê firotina pertûkan bi riya TikBookê li Amerîka gehişte kêmtir ji astê sala borî. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.